Kekê min Rizwan çawa bû gelo? Apo. Duruma bavê min çawa ye? Min zanîbû wê belayekî bînin serê hev. Ji xwe we her tiştî zanîbû. Lê we xwe ker û lal kir. Madem zimanê te wexas dirêj e, te jî hema tiştek bikiribana. Ma kul li te hatibû ha? Camêr berberiya xwe li xwe dikir. Ma te negot ev çi qeşmerî ye ha? Bavê min bi çavê dijminan lê dinerî. Te digot qey dijminê wî ye. Xwezil di roja ewil de min derzika wî bidanayê. Kurik paketa xwe di sînga bavê te de vala kiriye, tu hê jî bi destê wî dikirî. Xwîna berxekî ji Riza çû. Silêman, keko. Xeste pir maye. Pir nemaya xwe min pir nemaya. Ma tu apî bû. Te şîret lê nekir. Ez şîreta lê bikim çi dibe lê nekim çi dibe. Dema qedera mirov hat ji xeynî Xwedê Teala tu kes nikare li ber bisekine. Te ji qûna qederê girtiye. Kî çi bike qeder. Ma qedera wan kuştina hev bû ha? Qedera wan kerba dilê wan bû. Ez wan beramberê welatekî bûm. Çawa berbay vî kurikî ket ez hê jî şaş û metal dimînim. Xwarziyê wî bû. Ma meriv li xwarziyê xwe tiştekî wiha pê dike? Ji roja roja de ev kurikiya ser xwe bû. Bi gotina tu kesî nedikir. Xwedê ye. Qedr û qîmeta me li ba wî hebû. Çawa li ber kekê min Rizwan derket hê jê şim nagire. Di biçûkatiya wê de Pîra min Gulê digot, Riza heft pîna li dewsa xalê xwe Rizwan xistiye. Şûl û hereketê eyne xalê xwe Rizwan. Axir serê xwe danî vê roja xirab û çavê serê xwe nedît. Carna min ji xwe re digot, Min digot heq e ku Rizwan bi destê Riza bigire û li tenişta xwe bide rûniştandin. Heyf û xebîneta wan xweş mêra ku demançe berê hev de. Him jî li ser tiştekî ne tiştî. kekê min Rizwan li Riza hatibû? Ka bêje, çi tade lê hatibû? Na, Sakulê do berberiya xwe lê xwe dike, bi ya wî nake. Diçe li civatan xeyba xwe lê xwe dike, zimandirêjî dike. Min zanibûya wisa ye, min ê di roja ewil de yek derbik li bera textika eniya wî bidana. Ah, ku min bizanibûya. Apo ji bo Xwedê rast bêj. Çend cara bavê min di civata xwe de ezrê wî da? Ji roja roj de bavê min girê xwe lê dabû. Gotinek wî bi gotina zilama nedihesiband. Hevdu biecandin. Heta ku di vir de derket hevdu biecandin. Kopana merivantiyê. Ne ji mêtika te mêdiya bûna. Min ê niha bi pîçaqa wî bigirta baveta derve. Ah çi bikim. Xwe û biratiyê. Xwe û biratiyê. Rizayê min takê Rîhanê. Ferat we pir ji hevdu hez dikir. Ma ev xopana xestê hîn pir maye. Bavê min mir. Hûn vegerin gund. Em ê Riza bibin xistê. Saet çend çêbû? Roj bavêje em ê çi bikin?